Navê min Galîba Yertim. Em ji Çiflikê ne, hema em ev çend salê me 10 15 salê me jî qediya em li vir em stasyonê ne. Em li vir in zarokê me li vir îş dikin. Ji ewil de û heta nika. Ew Xwedê zane. Zorlixa van dera pir e. Zarokê min biçûk bûn. Wadê ku zilamê min rehmet kir lawkê min ku ana çû eskeriyê sê salî bû. Keçika min heft salî bû. Yanî ê min mezin 12 13 salî bû. Û de de xwe Xwedê qedan me digol dinyayê bala me berê li Qiziltepe bû. Li Qiziltepe bû ana li vir ew ê me heta derin gund jî kir giş ersê gund ê me ne. Rabû me di nav de ava kir. Me ersê me ji xwe re çêkir, xanî me ava kir, me ê binî ewil çêkir. Em çend sal kî man, me lawik zewican. Îca me rabû ji lawik re jî li jor çêkir. Îca ana em bûka ku me aniye me yek derxist jor yek li ba min e. Em giş tev de ne. Xwarina me tev de ye. Zorlixa van derna heye. Dabara mala me zarokê min dijixulin. Zarokên min li senayiyê ne bi heftelixa xwe dijixulin. Her sê jî ke êje yek ana çûye eskeriyê her duê di dijixule. Yek li senaya Qiziltepe dijixule yek jî a Mêrdîn dijixule tamîrçî ne. Hema ne dikanê wan in. Sixwe sibê derin êvarî tê. Em konserve payîzî çêdikin. Di vê mehê de em çêdikin. Me çû eşyayê xwe me ji dikanê anî. Me anî me şuşt, me hûr kir. Me distê xwe me çiya me danî ser tifika xwe me agir kir, me qeland û me bi ecanê xwe avêt ser. Û em çêdikin em dixin şûşa. Bi germî be em derhal devê digirin ji bo ku xera nebin. Berî ana ku mehkê em çêkin wê xera bibin. Hema di vî çaxî de xera nabin. Û a dî jî kê bacanê me jî ew jî kortikê reş ew jî kê di vê meha di vê mehê de em çêdikin. Em jî kê em derdixin û em ta dar vedikin dixin avê bi qederê 10 deqa dimîne û em bi têlê ve em dar vedikin û bi têlê bi girê didin. Hefta kê dimînin em wan jî kê em didin hevdu. Wadê tirşiya ye jî aneka. Tirşiya jî em dadigirin. Serî ji bo zivistanî ne. Em çend reng çêdikin. Yek jê ev wew qederê 15 20 şûşa ê fasûliyê. Fasûlî em çêdikin û ê dijî teyî ji bo tawê wan em bacan û îsot in. Em îsotê xwe diqelînin û bacanê xwe deytînin ser bi germî. Em dixin şûşa deveyan asê dikin û bi deve deytînin ji bo xera nebin. Her malik em em rok çêdikin û carna jê jî kê eger ku em pir bi alî hevdû bikin em her du mala em rok xelas dikin. Lê li gor parê me me çê nekir. Pir buha bû. Kîloya bacana heta bi 9 milyona jî bû. Me çê nekir. Îsal bi hebkî daketine. Baş in. Me kirî milyon û nîv kê. Baş in yanî bîber jî wilo, ê di jî wilo. Îsal uygun in. Me çêkir. Têra çend meha têra her her sê mehê zivistanî em çêdikin. Kesek li me biqesde cîranik be em didin wan. Mîvanik tê em çêdikin. A wilo em didin yanî dor xwe jî kê. Yanî ne ji bo xwe tenê jî em çêdikin. Aneka em şûşê xwe em navêjin. Hema qepaxê xwe em her sal diguherin. Her sal jî kê ku em neguherin wek hawê ku pîs dibin, ne baş dibin, dibê kî qansêr jê çêdibe. Em her sal diguherin. Şûşê xwe jî her ji du salan wan jî diguherin. Ji bo temîz çêbibe, paqij bin. Ya na ka em ew nakin. Carna jî em dixin şûşê çilovanê doldirma jî kê, em dixin dondiriciya jî kê, ew jî çêdibin. Dondiriciyan carna bîbera jî diqelînin, em wan jî kê cemidên, dixin poşeta, dixin lê zivistanî em li ber taşê deytînin dixwin. Ana vêya jî hebik ma, wa me ana em ê vala kin, bicemide, em ê têxin wan şûşê doldirme, qutîka, em ê têxin dondiriciyê. Tiştik pê nayê. Em zivistanê derdixin. Hema wilo xweştir in ha. Wek tema tifikê jê tê, tema dixanê jê tê xweştir. Ana kam saeta em da em dixinê xwe em dagirt û asê kir û derhal bi deve me danî. Bi deve danî heta sibê du sibe em bibînin ku hinek ji wan tedî kêm ket xera bû em wan davêjin. Û ê ku em binerin bi hewa hewa nesten tişt bi wan nayê. Ê hewa distînin em davêjin ne baş e. Bibîn heta sal dijikê ku hewa nestînin car jî tişt pê nayê. Em ana kaveya em em goştê xwe hûr dikin em baş dikelînin û em diqelînin û em şû du şûşê xwe vedikin deytînin ser ya bi birxul kê li ber çêkin ya birinc kê li ber çêkin û em deytînin em dixwin. Kelandîne zaten hazir in. Hema di ê di dondiriciyê de bin dereng dihilin. Bûza wê bûz digire dibê ne pir saxliqlî ne ama vana baş in. Em vana tercîh dikin salê çîn me çênekir îsal va bi xêr û silamet bê derd û bela va îsal me çêkir. Îsot û bacana vê ser cana ji bo melemenê ji bo ji bo tawê du şişê xwe vek û bavê ser bavê firnê xwarina te hazir e. Xwe min dagirt û asê kir û derhal bi deve me danî. Bi deve danî heta sibê du sibe em bibînin ku hinek ji wan tedî kêm ket xera bû em wan davêjin û ê ku em binerin bi hewa hewa nesten tişt bi wan nayê. Ê hewa distînin em davêjin ne baş in. Bibînin heta sal dijikê ku hewa nestînin car jî tişt pê nayê. Navê min Gulsere, em li gund bûn. Ez zewicîm em çûn Qiziltepe. Em heft sala li wir man. Bi heft sala ez mam û piştî heft sala em hatin vir. Vir cihê me ye, baxlî gundê me ye û em hatin vir me xanî ji xwe lê kir û em û zarokên xwe li vir in û tiyê min in. Ev mehel giştik em mervê hev in, kesî xerîb di nav me tune ye. Em xwe hûbira ne û awanî. Û heft hevzarokê me hene, sê qîzê min û çar lawikê me hene. Min du keçik û lawikek zewicandiye, sê law û qîzik min jî kê hîn bêkar in. Û zarokê me ji xwe re dijixulin, li senayiyê ne, temîrcî ne. Li ba pismamê me dijixulîn û wa ji xwe re dijixulin anha. Û em îrada xwe, ewa xwe bi zarokê me ye. Yanî ew gê çima me. Em li gund em li gund bûn berê em em diçûn paleyê me dû pala me tişt mij nîsk bûn wê çaxê bîçer tune bûn nîsk bi diçinîn em jî li dû pala bûn bênder bûn ka bû me ka dikişand ji heywana re heywanê mala bavê me bûn û me karê mala bavê xwe dikir û Sê sê birê min in em heft xwe hin û birakê min çû rehmetê yê mezin em heft xwe û du birayên ma ne. Em li huzûrê ne em sax in. Elhemdulillah û ana çox şikir em baş in em rehet in û zarokê me elhemdulillah saxliqlî ne ji xwe re dijixulin çox şikir. Her sal payîzî em çêdikin. Her payîz em çêdikin. Salê çîn pir buha bûn par me çênekir. Ê îsal elhemdillah hebik baş bû, me ji xwe re çêkir. Êm nêzîka 35 û 40 şûşî ez çêdikim. Kufletê me giran e, mîvanê me carna tên, carna tedî hinek dihukumin cîran in em didin û xweş in. Em konserwê xwe em dixin şûşa bi germîtî û em devê wan diasê dikin û em wan ser deve de tînin rokê du roja. Îca ê ku hewa distînin tedî xera dibin. Em wan davêjin û ê dijî kê em hiltînin dixin bo dirmê cihê me hene. Em dixin wir û em ziftanî mîvanek li me diqeside ya ku fletê me giran e em ji xwe re çêdikin dixwin. Ê melemenê ayrî em çêdikin em ê tawa û melemen zaten yek e. Wê dijî kê fasûlî em çêdikin em goştê xwe edê goşt hebe em çêdikin û edê goşt ne em ji xwe re a zeytê jî çêdikin zarokê me dixwin. Avî hawî. Û em kotika hişk dikin bi ecanê reş. Em îsota bîbera em hişk dikin. Ê ku em dixin dondiriciyê ê ku em hişk dikin û em waniyê. Kufletê me yanî em zarokê me dixwin. Gênc naxwin ema û me alî hevdû kir ez û ev xwa min e em xwehê hev in û bûkê me alî me kirin û keçikê me alî me dikin û em alî hevdû dikin yanî mihel kesî yabancî tê tune em gişê hevdû ne em alî hevdû dikin. Zivistanî bi xwa ye em nikan bikirin ana wedê wan e îsal baş bûn va me stend. Me stend me çê kir û înşallah bi xêr û bi silamet ser cemî û meta Muhammed ser me jî em em bixwin. Bacan em ê toqa tê dikirin. Ew xweşik in. Ê yerlî em çê dikin tirş in. Tirş in hîç ne yanî ji bo dondiriciyê ê yerlî nabin. Tirş in. Me pa sala berê çê kir me hîç nexwar. Ê toqa tê pir xweşik in. Fasûlî jî a a Eyşe Xatûn jê re dibêjin. Em wêya jî çê ew ya jî pir xweşik e. Û bîbera jîkê em distînin, em dişon, em diqelînin, em dixin dondiriciyê ji bo qehwaltilixê. Ew jî bîber ji bo qehwaltilixê em em deytînin em wê jikê zarokê me em dixwin. Gênc naxwin wela ma em dixwinê me. Gênc yana xwarinê wilo giran naxwin. Qehwaltilixê bid wan û bes. A don a şûşa bi germ e. Li ser agir e gerek em têxinê qapegan bigirin tenê ji bo xera nebe. Û a ku em dixin dondiriciyê em sar dikin û em dixin poşêta ya qaba û em sar dibe em davên dondiriciyê. Û ziftanî em derdixin ji êvar de ya serê sibê de em wê jî dikin şîv. Ew jî dixwin zarokê me. Poşetê bi bîr kîloliq, îkî kîloliq em wana dadigirin. Û şûşe eynen e giş standart in ê konserve. Ê biçûk qepaxyan belkî li hev nebin. Hema vana em dixin şû van şûşana. Giş ev şûşe ne ji van şûşa pêv tu ne. Sê kîlo min çar kîlo fasûlî kirî min xist sê sê qasa. Sê qasa becana. Becanê me pir xweşik bûn, ne xerabe bûn û pir pir baş, pir rind bûn, xweşik bûn. Ji kîlok kîlok bîber min stend, min 11 şûşe jê derketin. 11. Û ê min ê di jî kê ew jî kê sê qasa becan, çar kîlo fasûlî, ew jî kê nêzîka 20 25 heva wê jê derketin. Em baş dikelînin, em bênbera ne bi avbera xweşik be, ema wê çaxê ji bo ku hemen çê bibe. E têra me dike, wele dimîne, dimîne û em didin cîrana jî carna hinik tên em didin û ya nana têra me dike. Malzemeyê me mane, em ê wan jî çê bikin, em ê têxin şûşa heyfê, bera nemînin. Çingî her car em karin becana bikirin em ji xwe re çêkin, ema zêde mane em ê ji xwe re çêkin, em ê wan jî bavêjin têxin şûşa û em ê hilînin ji bo ziftanî. Tirşî anha me anha ye wedê wan. Me em bîbera dikirin, em ecûra dikirin, em ji wan re dibên ecûr. Em qitiya dikirin û em dixin şûşê qola û wedê ku çê dibin lehane derdikevin îca em derdixin em nav hev dixin em em wana jî çê dikin. Ê wele em gêzera dixinê ema em em fasûliya naxinê. Bîberên lehane ye. Û îsot in, ecûr in, qitî ne. Ava ava awa ayrî ye, em vêya xwe ya hûr naxinê, em hebkî a girs dixinê û em bi sîrkê jî dadigirin. Bi sîrkê em tînin û em sîrkê û avê bi qansî hev berdidinê û em xuya xwe dixinê û em berra ser didin û em devan qepat dikin, hiltînin û edê ku îca em nav hevdû dixin, em derdixin dişon. Û ca em ji xwe re berra nav hev didin û sîrka xwe dixinê cardo û em îca dibe tirşiliq em ziftanî dixwin awe re. Sadece em li derve ye wê ya. Anha germ e, ana me çêkiriye me giş xistiye xaniyê xwe yê jêr hênik e. Û ca em ê li nav hev xin. Bi xêr carê hinkî ne pirrî te dî ji bo ku nerm nebin. Em wer dikin. Ew ya di nava vê dimîne çê dibin, îca ku em lehana dikirin û ew dikin îca em nav hevdû dixin, em dixin bîdona carê li gor xwe û xelas dibe em car di wer dikin. Way me ana xist min dagirtiye, min dagirtiye bi xêr heya îca bib wedê em ê li nav hev xin ez devê venakim. Avayê kêm bibe jî ez devê venakim. Xira dibe belî ye, nerm dibin. Tehm ji wan tê nexweş e. Sîrê dixinê em noka dixinê ji bo dibê tehl neyê. Şeker dixinê, lîmon tozî dixê, wê jî dixê. Yanî her kes li gor xwe çêdike. Û giş em xwe xwe hê min in, tiyê min e, ev tiyê min e, layê apê min e, xwa min e. Em xwe hin, em şeş, em pênc xwe li vir de rûdinê, li vê mihellê. Û birê min in, jinbirê min in, zarokê wan in û giş baş in. Jintiyê min jî baş in. Em va bi sê jintiyê em li vir in. Û em ji hevdu hez dikin, em em hîç şer nakin û em tê derin û tên ba hev welleh û av vî hawî.